Êvar baş temaşevanê hêja em îro bernama Masa Girover pêşkêş we dikin. Bernama Masa Girover bernameyeke ji kanala ASK News Ajansa Cîhaniya Kurd ser destê wê kar tê. Em îro wê bernameyê de pêş hemberî we ne şîroveyê stratejîk hatiye tarkirin. Masa Girover wê şîroveke stratejîk ji bo beşdariya pispor, akademisyen û kesê stratejîk bê amadekirin. Mêvanê me Profesor Yaşar Abdulselamoglu ji Zanîngeha Sofyayê beşa Kurdolojî kar dike. Pisporekî têgihîştiye gelê Kurd me jî pênas e. Ez hêvîdar im ew îro bi fikir ramanê pir baş bi me re be. Keke Yaşar, yanî eva raperîn şoreşa Rojhilatê Kurdistanê ku dest pê kiriye û demeke dirêj eva zorî sê hefte berdewam e, yanî faktorê wê çi ne? Hûn vê şoreşê û ça şîrove dikin? Gelek spas dikim, gelek spas ji bo hemû hevala dikim ku hatine li vir. Ez girîngiyekî mezin didim bo panelên bi vî awayî. Ê min piçekê di çarçoweyekê berfireh de bi kurtî tiştekî bibêjim ku girîng e bi ya min. Du projeyên medenîkirin û modernîzekirina Îranê hatin hilweşandin. Modernîteya berê, projeya modernîteya berê, berê ya dewleta Îslamî bû, ya Şah di dema Kaçaran de dest pê kir, ji 1906an meriv dikare bêje. Ew projeyekê bi tundî bi alawa dewletê bi mekanîzmeyên tundrev ya dewletê dixwest ku ew modela rojavayî li ser civaka Îranê bi zorî ferz bike. Ew bêguman hin encamên pir xirab bi xwe re anî. Di salên şêstî û heftî de ewkekî krîtîkekî pir girîng ya dijî vê projeyê çêbûn. Di encama vê projeyê de weke ku em bêjin li hember xerbzadeyî bi gotina hin entelektuelên Îranî em bêjin projeyeke nû weke ku mirov di sosyolojî de dikare bêje medeniyet yan jî modernîteya ya ne rojavayî na modeleke ku alternatîva modela rojava ye dest pê kir. Di encama viya de îdeolojiya îslamîst hegemonya danî ser vê alternatîvê û ew 40 sale yanî hineka dibêjin belkî ewa yanî berê modernîte ye, berê tiştekê ye, na ne ne qirna navîn e, ne jî ew ke ew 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 tîp jî modernîst bû, ew jî tradisyonalîzm e bi şêweyekî îslamî weke ku alternatîva modela modernîteya ya rojava pêk bîne. Bi ya min ew jî îro bi bi herê Davîd bi kuştina Jîna ya ji aliyê polêsê qaşo ya ehlaqê hate diyarkirin, dûbatkirin ku ew model jî îflas kiriye. Anaha Îran di krîzekê de ye. Krîza manevî, krîza ehlaqî, krîza pênasî, krîza medeniyet û modernîteyê. Di vê barê de dema ku her wexт dema ku navenda Îranê yan weke dîn yan wek dewlet ketiye krîzê rola perîferiya ya ku esasê xwe de aktora herî girîng Kurd in, rola wî her daîm rolekê bilind bûye, di dîrokê de jî her daîm wisa bûye. Îro jî rola rola Kurdan rola Kurdan kare tenê alternatîveke resen li gor kultura Îranê, li gor kultura Kurdistanê, li gor kultura universal ya ku nirxên bi mirovayetî ve girêdayî ye nîşanê nîşanê Îraniyan bike. Îranî di nav krîza entelektuelî de ye, lewra ez girîngiyekê mezin didim ji bo entelektuelên Kurd ku dikarîbin li ser esasa sosyolojiya Kurd, li ser esasa kultura Kurd dikarin dikarîbin alternatîveke alternatîveke rasyonal, alternatîveke baş pêşkeşê pêşî bo miletê xwe, bo Rojhilat, bo Kurda, paşê jî dikarîbin li ser miletên din yên Îranê bikin. Gelo ev şoreş wê ber bi ku ve here? Yê veme bisekine, berdewam bike, yanê demeke dirêj e, der dorê mehekê 25 roj e berdewam e, ro bi ro xurt dibe, ro bi ro gur dibe û pêşeroja vê şoreşê, vê raperînê ça dibînî, wî ku ve diçe raperîn? Te pirsekê pir baş kir. Şoreş ber bi ku de here pirsekê ew ke yanî taftolojîk e piçek ji ber ku şoreş armanca vê tu zanî çi ye? Desthilatê bixe û ser bikeve. Yani eger na şoreş nîne. Di vê wateyê de divê em bi rastî wê têgehê nîqaş bikin. Gelo ev ya şoreş e yan raperîn e? Yani eger em jê re bêjin raperîn rol û bandora wî, girîngiya wî ji destpêka rewşa şoreşekê kêmtir nîne. Lê li gor îradeya viyana gel ku daxwaz dike ku guherandinekê çêbike, daxwaz dike ku ew rejîma İslamî ya moleyan hilweşîne, bêguman ew rewşeke şoreşî ye. Lê her çiqas dewleta Îranî, îktîdara Îranî moleyan ketibe krîzeke meşrûyetê rewabûnê jî, divê em ji bîr nekin ku dewleta Îran ewa 30 sal e her ji şerê Îran û Iraqa vir de ye, ne li ser esasa maneviyeta xwe, li ser esasa meşrûyeta xwe dibîne. Her li ser esasa militarizma xwe, terora xwe û hêza eskeriya xwe dibîne. Ew hêz hê li ser Îranê heye. Lewra divê em bizanin ku anaha ji bo ku şoreş be, ji bo ku dikarîbe bibe şoreş, bi rastî divê êdî ne bi tenê Rojhilat, ne tenê bajarên din ê Îranê rabin ser piya raperînê bikin, lê divê êdî îktîdar bi xwe bêgav bimîne ku nikarîbe lêvegerandinê bike. Dinya hêzên super ya dinyayê bixwazin ku ev statukuya Îranê were guhertin. Em global binêrin, sosyolojîk binêrin, bi her awayî binêrin, hê ew faktorên şoreşê ku em dikarîbin bêjin bêveger çû êdî bêveger e, yanî bêguman vê şoreş vê bigihe armanca xwe ser bikeve, em teqez nikarin viya bibêjin. Lê lewra divê em pir girîngiyê bidin li ser raperînê. Raperîna bi taybetî li Rojhilat. Yani raperîna li komelgeha Rojhilat. Ev ji bo me bûyerekê fenomeneke sosyolojîk ya nû ye ji bo her çar perçeyên Kurdistanê. Dema ku em li ser raperîna Rojhilat û stratejiya wê bifikirin, ne tenê divê em tenê bi bergeha vî, bi rêgeha vî ya ku gelo ew dikare ew şoreş, ew raperîn rejîma molleyan li Îranê hilweşîne yan na, ne tenê ber bi vê bergehê, her wiha ew raperîn çi bandor karîgerî kare li ser bi ser Kurdan hem li Rojhilat hem jî parçeyên din hem jî li ser diasporayê bike, divê em piçek jî li ser bi vê awayî bi ser Beşa sêyemîn ez ê ser vê pirs bikim, ev ê kûr bikim. Belê, yani ewa gawa ku em behsa raperînê bikin. Raperîn û stratejî ez dixwazim piçekê em li ser viya bifikirin. Hêvîdar im hevalên ku li vir axaftina bikin ji hundirê raperînê, ji nav raperînê hin hinek agahdariyên girîng bidin me. Gelo komelgeha raperînê çawa xwe rêkxirav dike, bi çawa xwe çi komîteyan, çi meclîsan, çi encûmenan ragihandin di navbera wan de çawa ew dibe. Bêguman hevalên ku behs kirin rola ew cilê nifşa Z, Z girîng e taybetî ji ewka medyaya sosyal de. Lê em li bîr nekin ku em nikarin bêjin tenê ew raperîna cila Z e yan jî tenê raperîna jina ye, tenê raperîna grûpekê ye. Di wir de divê em li ser vê stratejiyê bifikirin. Gelo kîjan kategoriya sosyal kare bibe hilgirê barkêşê vê raperînê. Em dizanin ku li dinyayê çi şoreş tune ye, çi guhertinekê radîkal ya cîwakî komelgehî tune ye ku hemû cîwak, hemû milet pê re bin. Her wexit hin zumreye kategoriyekê sosyal heye ku pêşengiya viya kiriye, hilgirê wê barê bûye. Ew çi profîl e, çi aktor e ku em bêjin divê siba bibe pêşengê pêşewayê vê raperînê. Îro bêguman em dibêjin jin, lê jin ji ber ku bi rastî tiştekî abstrakt e, em wisa pêşbînî dikin ku ev nasnameyeke ku temamiya Îraniyan dikarin di etrafa viya de, di derûdora ew dirûşmayê de em bêjin motîve bin û li tevgerê bin û ewa alîkariyê bike ku em bêjin weka şoreş berfireh ya ji bo hemû neteweyên û gelên Îranê be. Lê çawa ku dirûşmên vekevî, biratî û azadî ya şoreşa Fransa pir gelemper giştî bû, dawiya dawî de piştre naveroka wî siyasî û îdeolojîk bi şêveyên din hatin bi wate kirin. Em bêjin prensîpa îro jî jin jiyan azadî divê em hesabê stratejiya viya bikin ku ew heta hetayî nikare berfirehî em bêjin Îraniyan mobilîze bike, motîve bike. Azadî, azadî ji bo çi? Ji bo kî? Ji aliyê kî? Guhertin, çiqas guhertin? Heya ku guhertin? Yanî eger guhertina ku mulle bikevin modernîstên ew ên din ku mafê neteweya Kurd, Kurdistanê înkar dikin bên gelo ew guhertin e ji bo me. Lewra ez girîngiyekê pir mezin didim raperînê, divê Eqlê me, fikrê me, konsantrasyona me bêtir li rojhilat raperîn çawa kare ew taybetmendiya xwe ya aştiyane biparêze û bidome. Û destêverdanên em bêjin pêşmerge, partî, grûpên din piçekê bi dîstans, bi mesafe be ta ku di encama vê raperînê de gelê Kurd ew aktorên ku beşdarê vê pêkhateyên vê raperînê nin piçek bi hevdu re bikevin komûnîkasyonekê, ragihandineke stratejîk, eqlekê stratejîk, bêguman li vir êdî rola entelektuel, rola ew kesên hişmend zor girîng e ku dikarîbin bi stratejiyekê em bêjin weka şîrketan heye korporatîf. Di navbera wan pêkhateyan de dikarîbin em bêjin hişmendiyeke muşterek ew bikin û em bi vê awayî hinek hesabên stratejîk ya xwe bikin. Yani bê carê neyên xapandin. Hesabên xwe de facto wisa bikin ku Rojhilat bi di prosesa raperînê de xwe rêkiraw bike, de facto self determînasyona xwe diyar bike. Dema niha em bi muhalefeta Îraniyan bikevin cepheyan, îtîfaqên siyasî, em bi hev re bernameyan çêkin, ew dem nîne bi ya min. Hê ew dem nehat. Mamoste Yaşar wek Behzad Xoşalî Doktor Behzad jî kerem kir ew jî got ev raperên bê serkerde ye. Gelek derdor dibêjin divê ev raperîn ev şoreş bêserî ye. Bêser e. Gelo vê baskên serek ên organîzasyonê bikaribin alternatîfa Komara Îslamî çêbikin? Yanî eva bê serekî dest pê kir heta kingê wiha berdewam ke gerî xwe re di nava xwe de rêvebirîkî çêbike an li derve daxil bibin. Hûn evê yanî bê serekbûnê bê serkerdeyê ça dişopînin? Kek Elê gelek spas dikim ez ê bersiva te bidim, bersiva vê pirsê bidim lê nîqaşa me heya niha gelek pirsên din, pirsên tir anîn holê. Ez dixwazim derheqa wan da hin nêrîna xwe bibêjim. Zaten sedema masa glover jî ev e, yanî ne tenê em panel çê nakin, fikir ramanê ku li hemberî hev hebin jî bi munasebeke baş dikarin hemberî fikrê hev jî fikrê xwe bêjin û gengeşî wisa kûr bikin û em bigihîne naverokeke baş wisa baştir dibe fermo û kerem kir pêkê. Lê ji ber ku ez îhtirama te digirim ez bersiva te bi kurtî bi gotinekê bibêjim paşê biçim ser pirsên din. Bêserektiya vî avantaja raperîne aniha. Baş e ku niha bêserektî be. Pirsa xwe wisa bersiva te bidim lê paşê ez ê izah bikim. Kûr bikim. Eva beşa dawiye ez naxwazim we bi 5 xuleka sînor bikim. Yani çend navbera 5 û 10 xuleka fikir ramanê xwe hemberî fikrê hev jî dikarim fikir ramanê xwe bîne ziman û kûr bikin belkî careke din ê maf axaftinê dest nekeve. Ya rastî ez bi endîşe me ku ew mijara ku em li ser vê panelê diyar kirîbûn yanî weke raperîn û stratejî em di rastî de neketin analîtîk ser vê mijarê. Yanî em hê der û dora ew kê de şoreş e ne şoreş e jin û gelo bi vî awayî biçe serî em ser viya difikirin nîqaş dikin lê ya rastî divê girîngtirîn tişt ew e ew be ji bo me gelo di encama raperînê de îktîdara desthilata molleyan vê bikeve nekeve divê raperîn berdewam be ji ber ku encamên stratejîk sosyolojîk yên din li ser Kurdan bi giştî ya vê raperînê heye. Raperîn ne feqet divê em hêvî bikin ku hilweşandina mollayan bîne. Heta ew pirsgirêkên ku Kek Behzad axaftina xwe dawî de got ku rewşa perçeyên din ê ku anaha piştgiriya pêwîst nîşan nadin bo raperîna Rojhilat, ew îş girêdayî bi pirsgirêka krîza siyasî, krîza hişmendî, krîza xwebûn ya her sê parçeyên din e. Hêviya me mezin ya sosyolojîk ew e ku raperîna Rojhilat bibe bingeha ramaneke kurdî ya hemdem ya nû bo hemû kurdan. Hêviyekê wisa realîstir e, realîstir e ji hilweşandina rejîmê Îran. Elbet hêvî dikim ez jî piştgiriyê didim ew optîmîzma Gulala Xan, ew optîmîzma hevalên me yên ji Rojhilat bi taybetî ez dibînim di vî warî de birêz Ebas Welî pir bi optîmîst e. Gelek pisporên Rojhilat, siyasetmaderên Rojhilat pir bi optîmîstî li ser viya dipeyivin. Lê ez sosyolog im, problema min, meseleya min ew e ku ez problema bibînim. Ez bi vê optîmîzmê nikarim lê mesele binêrim. Aniha raperîn di qonaxa yekem de ye. Qonaxa yekem her wexit di tevgerên civakî de piçek romantîk e, piçek îdealîst e, piçek patos heye, heyecan, kelecan heye û ew kelecan jî bi rastî bêguman e ku jin, jiyan, azadî di derûdora vê dirûşmayê de bû tevgerekî global em dikarin bêjin. Lê gelek tevgerên global em dibînin ku nagihîn serî, naçin serî. Ez aniha vê raperîna rojhilata me bi şoreşên Rojhilata Ewropa ya ku dijî sosyalîzmê ew kê kir dibînim. Bi rastî bandora raperînê eger normal weke welatekî normal de baya, weke normal welatekî hema ne Ewropî normal welatekî ku li gor demokrasiyê yan jî bi rengekî ew kekî îdare kirin ew ez bi hevala re me ew raperîn divê heya niha vê desthilatê hilweşandî baya. Rûxandî baya. Ji ber ku bandora wê girîng e. Normal wela dewletên ku bi normatîf dewletbûnê tev digerin, bi normal dewletên ku ji bo hebûna xwe legîtîmasyona hiqûqî adeletê esas dibînin di pêşberê mirina 250 însan de bi hezaran birîndaran de bi hezaran ewkan de divê îstîfaya xwe bi xwe bidana, divê ewka bidana lê dewleta Îran ne dewleteke normal e. Dewleteke terorîst e, dewleteke antî demokrasî ye, antî normatîv e. Lewra ez ne bi vê hêvî me ku anaha em bêjin ew Gilala bo tiştekê xalekê girîng ew kê kir got bi rastî ji bo ku rewşa şoreş kamiltir be, baştir be, têkûztir be divê di nav desthilatê de krîz hebe. Ew krîz bêguman e em jî pêşbînî dikin ku ew krîz heye. Her çiqas wiya nîşan nadin, eşkere nakin, zelal nîne. Lê em nizanin ew krîz çi encam bide. Ew krîz kare encamekî tundrevtir jî bîne xwe re. Yanî aniha bêguman e ku ew kesê ew ter alîgir aliyên ku di nav xwe de di nav konflîktê de nin, gelo em çawa vê krîzê îdare bikin li ser stratejiyên cuda aniha di nav nîqaşê de nin. Ew jî aniha di nav şerekê de ne, di nav nîqaşekê de ne, di encama viya de kare Ew ên ku kesên ku em bêjin komkujiyê bikin, tundrewiyê bikin, ewtî bikin, rewşa Îranê îzoletir bikin, xirabtir bikin, ew dikarin ew bikin. Wekê din Gilala Xan behsa ew xala ekonomî de yanî em dizanin ku Îran ewa 40 sale di nav embargoya ekonomîk de ye. Ekonomî, ambargoyên ekonomîk. Krîzên ekonomîk di dewletên weke îslamî, cîvatên weke îslamî de ew bandora ku em pêşbîniyê dikin wê bandorê nadin. Heya niha ew bandorê wê bandorê nedane. Yani mesela aniha hûn dibînin krîza gazê heye li ser Ewropayê, hin krîzên ew kene, ewa çi bandorê li ser raya giştî ya Ewropayê dike. Lê bi rojan bi mehan Îranî di nav tunebûna kahraba de jî bin, ew bandorekî wisa, problemekî wisa çênake. Bêguman ji bo ew nifşa Z tunebûna înternet jî kare krîzekî mezin ew bike, raperîn û ew bike. Lê ewa heya ciyekê. Min di panela berê de anî ziman ku ez dibêjim di navbera desthilata Îran û malbata Îranî de mutebeqeteke sosyal ya zimnî heye. Ew mutebeqet wisa dike ku em bêjin pêşiya muxalefeta siyasî ya Îraniyan şikestbar bike, şikestbar bike. Ew çi ye? Malbata Îranî di jiyana xwe xas ya mal de, malbatî de azad e, her tiştê dike, lê ew jî di raya giştî ya cemawerî de, raya giştî ya public de ew ê riayetê dewletê dike. Ew tişt dike ku muxalefeta siyasî ya Îranê şikestbar be. Xala duyem ev e ku eger raperîn bigihe asta xwe ya duyem, ew şitên ku cenaba te behs kir ku em bêjin krîz bi rastî di nav desthilat de pir kûr be, êdî xirabî ew be, şerê hevdû bikin, heta leşker dikarîbe ew kekê bigire, em bêjin helbestekê bigire. Ew kete di nava muxalefeta de, muxalefet de, di nava opozisyonê de, di nava raperîna gelên Îranê de aktorên siyasî yên din ê ku aniha ne zêde çalak in, ne zêde di ew kê de nin, ew ê bên. Em bînin bîra xwe Bihara Ereban. Bihara Ereban çawa dest pê kir? Ew jî weke em bêjin tevgerekî xorta, genca, jina ya medyaya sosyal dest pê kir. Lê di qonaxa xala duyem de ew rêxistinên ku siyasî bi rêkxirav bûn, bi hêz bûn, nav xelqê de bûn, ew pêşengiya, pêşewatiya vê tevgerê xistin destê xwe û karaktera muhalefetê guherandin. Ez dibînim ku bi rastî alternatîveke modern ya siyasî bi helwesteke îdeolojîk ya nû ku dikaribe pirneteweyetiyê bi rastî bi dilniyayî qebûl bike, ez wê alternatîvê di nav belê grûpên entelektuel henin, belê hin genç henin, hin lîberal henin, lê di nav muxalefeta siyasî ya rêxistinî organîze de wê nabînim, vê ewkê nabînim. Hêvîdar im raperîn de facto dema ku ew self determînasyon ya ku ez dibêjim ku halekê de facto ava bike li Rojhilat, weka bêjî desthilata mehellî ya Kurdistan ava bike û dema ku ew qonaxa duyem, sêyem ya krîzê dest pê kir, wê gavê ku em bêjin siyasetmedarên me, berpirsiyarên milet ê siyasî digel muxalefeta Îranê rûnin, ew qas bêjin wala ê me de facto ew tame heye divê ew bê qebûlkirin. Tiştê ku li Başûr çêbû. Li Başûr bi rastî Kurdistan hatîbû ew kirin, Kurdistan hatîbû rizgar kirin û muxalefeta Kurd, siyaseta Kurd di gel muxalefeta Iraqê li ser esasa vê de facto. De facto rûniştin û êdî gelo Kurd vê federal be ne wê post factum ev tiştekê pir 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 êdî lüks bû ku minaqeşe bê kirin. Ne hewce bû jê re ser ser vê minaqeşe bikin. Aniha stratejiya me li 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 Rojhilat divê li ser vê pirsê konsantre be. Çawa bibe ku em bêjin li Rojhilat ew faktora de facto, ew rewşa de facto ya komelgeha Kurd were avakirin ku ev rastî self-determînasyona xwe diyar kiriye bi şêweyekê. Niha behsa em stratejiyê dikin ez dixwazim piçekî ser viya eger wexte be bipeyivim. Em wiha bikin wek we kerem kir yani bi rastî eva bernama yekem tenê diyar dorê raperînê raperîn çiye ça dest pê kiriye em me xast em tê bigihîjin. Em beşa duwemîn stratejiya raperînê yani çi şêwayî diqede bire biqede yani dawiya wê were dawî bêdawî nîne tu tiştek bêdawî nîne yani piştî wê çi şêwayî biqede Kurd ça stratejiya xwe nûjen bikin em dikarin paneleke din li ser vê mer dikare ser vê raperînê 10 15 20 panelan jî çê bike nagije naveroka wê em dikarin paneleke din ser çêkin Kurt ser bisekine lê em ê pêşerojê çend ji ber ku hin nîqaş çêbûn yanî gelo em dikarin sibêroja Îranê pêşbînî bikin yanî em bibînin texmîn bikin. Yanî du gawa ku mirov ser behsa stratejiyê dikin li teoriya stratejiyê de du du tiştên du teorî hene. Yek heye ku îdia dike ku erê tiştên stratejîk karin mirov kare pêşbîniya pêşeroja xwe bibîne li gor wê plana xwe bike û û û stratejî îdare bike birêve bibe. Duyem jî stratejî organîk e yanî ew piçek bi şik e ku em bejin bi temamî em nikarin pêşê rojê bibînin lewra pêwîst e em bi rojevê re rewşa rojevê re bi hev re bimeşin li gor demê organîk bi demê re em bejin tewrê xwe helwestên xwe stratejiyên xwe diyar bikin. Bi ya min divê em bi rêgeheke bi metodeke sêyem ew bikin. Yanî hem tiştekî bidin pêş ew çi ye pêş pêşdanîn mesela li Rojhilat li bo raperînê çi ye ew stratejiya plankirî divê ew be ku em de facto bi rastî ew tiştên ku hevalên hevalên din gotin jin jiyan azadî ew bi rengekî giştî berdewam be dikarî be gelên Îranê hemwelatiyên Îranê bi temamî em bêjin motîve bike lê ya rastî di di nav ewka hişmendiya kurdayetî de divê de facto di Rojhilat bi rêya bi rêgeha bi îmkana bi derfeta raperînê ew tiştê ku de facto ez behs dikim weka weka îdareya desthilata Kurdî divê ew bê avakirin. Ew îmkan heye, ew realîstir îmkan e. Yanî ez dubare dikim ji rûxandina rejîmê realîstir e ew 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 ew. Ew jî tabê girêdayî bi tiştekê ye. Parastina taybetmendiya aşîtiyane ya vê raperînê. Destêwerdana siyasî, rêxistinên siyasî divê di qonaxa yekem duyem de nebe. Yanî anaha eger siyaseta Kurd jî yanî gava ku em dibên îktîdar dikare taybetmendiya aştiyane ya raperînê biguherîne lê ya rastê bi destêwerdana siyaseta Kurd jî ew taybetmendî kare provoke be, kare were guhertin. Lewra min pirsa ji Gilala Xan kir, ew rêkxirawbûna komelgehî ya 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 raperînê niha çi ye? Ew girîngtir e. Ew taybetmendiya sivîl, ew taybetmendiya komelgehî tişteke, kultureke nû ye ne tenê ji bo Kurda tenê, bo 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 Rojhilata Navîn bi temamî. Eger ew ya dika em dikarîbin berdewam bikin. Eger em wiya dikarîbin berdewam bikin, bi rastî em dikarin bêjin ku ew stratejiya Kurd ji raperînê encama maksîmal azemî wergirtiye. Dikare verbigire. Di vir de bi gotinekê ewkê ez dixwazim xilas bikim, rola diaspora nabêjim. Anaha di medyaya sosyal de mekaneke virtual heye ku ew mekan wisa dike ku em û ewên ku li çalakvanin li raperînê de em di dinyayekê de dijîn. Lewra ez dibêjim heya ku li diasporayê mîtîngên Kurda her berdewamî berdewamî berdewam mîtîngên Kurda berdewam dikin sine her li ser piya be. Seqiz her li ser piya be. Ji ber ku ew ji me psîkolojîk motîvasyon digirin. Ew dibînin ku Kurd li her derê bi camêrî, bi feraset, bi başî, bi qencî digel ew jî amade ne ku bi her fedekariyê, bi her ewkê em bêjin digel wan be. Ev ya pir girîng e, ev ya mekaneke transnasyonalîzmê ye. Ev ê bandorekê pir girîng li ser wan dike. Em viya aniha nabînin, lê eger em herin nav wan de, nav wan çalakvanên raperînê de em lêkolînekê kandîdatîf bikin, yanî lêkolînekî sosyolojîk bikin, em ê bibînin ku ew tişt ji bo wan ew bandora diaspora, ew transnasyonalîzma virtual, digital, dijital li ser van yek ji motivasyonên herê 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 girîng e. Yek ji motivasyonên ku berdewam be. Heta ku em berdewam bikin ew ê tevgera we ew ka bawer bikin Senendaş her li ser piya be. Her wê vê raperînê ew bike. Di vir de faktorê davî yanî ji bo şoreşê ew dikim. Her şoreş bêguman e di vê dinyaya global de bê faktora navnetewî ne mumkin e, ne pêkan e, ne mumkin e. Ew şoreşên Ewropaya Rojhilat çû wisa bû, Yugoslavya bi vî awayî ji xwe têk çû. Girîngtirîn bandor ya ewka navnetewî bû. Em ji bîr nekin Îran Yugoslavyaya Rojhilata Navîn e, Rojhilata Nêzîk e. Di vir de bêguman e ku ez digel Gilala me aniha raya giştiya navnetewî ya dewletan ya superhêzan ne digel guhertina Îranê ye, ji ber ku hêviya wan hê tune ye ku tiştê ew endîşe û gumanên ku ez min anî ziman, bêguman ew ji wa tişta dibînin. Hêviya wan tam tune ye ku ew raperîn kare gelo kare rejîmê rixwîne. Lê stratejiya, dokumenta stratejiya ya Amerîka ya nû heye. Em dikarin jê li gor vê guncavtir siyaseta xwe li Îranê bikin. Dokumenta stratejîk ya Amerîkayê ji bo ew têgehek bikar tînin, eskalasyon li Rojhilata Navîn naxwazin. Yanî tiştên ku xirabiyek, xirabiyê statuyê bike viya naxwazin. Yanî naxwazin rewşa Rojhilata Nêzîk aniha ji aniha xirabtir be. Çima? Ji ber ku ew bi xwe naxwazin hêzên xwe yê ku aniha ji bo wan ne ewqas girîng e kanalîzayê Rojhilata Navîn bikin. Rojhilata Navîn di asta çarem de ye di girîngiya stratejîk de ji bo Amerîka. Ya girîngtir Asya dûr e, Rûsya ye û Yekîtiya Ewropa ye, ew problemên Yekîtiya Ewropa ye û di asta çarem de Rojhilata nêzik e, Rojhilata Navîn e. Lewra naxwazin eskalasyon çêbibe. Eviya firsendeke ji bo me. Eviya jî firsendeke. Yanî ew karin ne li ser ne bi şoreşê re bin anaha ji ber ku hêviyekî wisa nabînin. Lê em dikarin bêjin ku raperîn ra ew refleksa ku dewletê weke komkujî weke xeterî ew dike eviya vê re eskalasyonê çeke. Em divê ji Ewropiyan re ew ka xwe helwesta xwe dîplomatîk de bêjin. Yanî ê ku aniha dixwaze eskalasyonê çêke li Rojhilata Navîn Îran e. Lewra divê tu bi şêweyekî mudaxale bikî ku ew eskalasyon bilind nebe, zêdetir nebe, xirabî nebe, nebe koçberiyên bi milyonan neçin Ewropayê, însan neyên kuştin, yanî dikarin xirabtir bin, Îran kare viya bike. Di vî warî de, di vê konseptê de polîtîkaya stratejiya Amerîka guncaw e. Yanî kare di vî warî de, di vê bi vê mantiqê de li gor alîkarî li gor viya alîkariyê me bike, piştgiriya me bike li ser li ser Îranê tûjtir, xirabtir ew bike. Bi tiştekî ez xilas dikim. Sibana du siba roja duşemê li vir li pêşiya parlamentoya Bulgarya Îranî Kurd dîsa vê protesto bikin. Îro îro min ew kekî mixabin pêşiya min e lê bi Bulgarî ye ez karîbûm viya nîşan bidim. Min îro ji bo parlamentoyê, ji bo wezareta derva, ji bo serokatiya serokkomartiyê me nameyek yanî nivîsî. Yek tişt girîng e. Yek tişt em dixwazin. Xeterî li komkujiyê heye, Îran komkujiyê dike. Divê hûn sefîrê Îran gazî wezareta derve bikin û veto veto yanî nota bidin. Nota ya bidin ku divê hûn evleyiya evleyiya herêmê xirab nekin, ew eskalasyon ku ez dibêjim bila ya bilind nekin, ji ber ku di encama viya de ê ku zererê bibîne, ê ku mexdûr be em in, em in jî. Yanî em weke welatê Bulgarya, dewleta Bulgar em bêguman e ku em bi tûşê koçberiyê, xirabiyê wê ewka bikin. Kurd, Îranî li vir vê problema wê ser me derdixin. Ev ya ji bo seqemgiriya me, ji bo îstîkrara me, ji bo ewka me problem e. Divê hûn hişyarî bidin. Ana em ji we re dibêjin ku îxtarname divê bidin Îran. Eger ev ya her welatên Ewropa, NATO, Amerîka, Kanada gazî sefîrên Îranê bikin û her kes ji wan re bi hişyariyeke cidî û tund tund vê hişyariyê, vê notayê bide, bêguman e ev ya krîzekê mezin di dewleta Îranê de çêke. Bêguman e. Û we dît îro ew herêma ji firîna teyareyan qedexe. Hûn tê bîra we hûn her du jî di ewkê de bûn di panela berê de ku me çêkirîbû li wir de bûn. Me ew ya me xwest ne weye em ya me anî ziman. Îro em dibînin partiyên Kurd, siyasetê Kurd, temsilciyên Kurd bi Amerîka re viya dixwazin. Ew divê bibe kampanya. Ew tiştekî pir girîng e ku Kurd dikarîbin li diasporayê viya bikin ji xwe re kampanya. Ne bi tenê ez li vir dixwazim di encamnameyê de em vê vê eger vê panelê em encamnameya wî derxin, divê vê encamnameya vê panelê de em divê viya jî ser zêde bikin, ser zêde bikin. Divê em bêjin ku ne tenê qedexeya firîna teyareyên leşkerî. Her wiha tank û top û çek ji ber ku dema ku li 91-ê de 91-ê de li paralela 36 de li Kurdistana Başûr ew ew hate ew biryar hate girtin ya rastî ew bû ku pêşmerge hebû li ser pêşmerge teyarene ew kirin. Îro li Rojhilat pêşmerge tune ye şerê yanî pêşmerge ku dikare li hember asayişa Îranê li hember leşkerê Îranê şer bike tune ye li wir muxalefeta siyasî sivîl heye însanên sivîl henin ku destê wan de çek tune ye û divê çekdar jî yanî leşker jî nekeve. Nekeve mudaxaleyê wan protestoyan neke. Ji ber ku ew jî kare komkujiyê pêk xwe re bîne, ne tenê teyare. Divê ew jî were qedexekirin. Yanî divê viya di encamnameyê de bê belavkirin û bibe weke helwesta dîplomatîk ya siyaseta Kurd, diasporaya Kurd ji bo Başûr, Rojhilat. Aniha behsa parçeyên din em dikin. Parçeyên din de komelgeha Kurd a sivîl ne azad e. Destê siyasetê de ye. Siyaseta Kurd ew hate diyarkirin bi vê krîza jîna de, hate dîtin ku siyaseta Kurd di sê parçeyên din de bi qasî ku heya niha me texmîn nedikir di bin bandora rejîma Îranê de ye. Li Bakur du partiyên girîng ya Kurda hene, yek Hudapar e, ê din HDP ye. Ew normal dijminê hev in, lê di pirsa Îranê de û raperînê de aniha di cepheyekê de ne yek deng in. Ev ya diyar dide ku ne tenê navend Sileymaniya, siyaseta Sileymaniya, lê her wiha di perçeyên din de bandorekê pir girîng li ser siyaseta totalîtar, li ser siyaseta dîktatorî ya Kurda heye ku nahêle ew komelgeha sivîl îradeya xwe beyan bike. Nexwe Kurd li her derê bi dil û can li Bakur jî, li Rojava jî, li Başûr jî digel birayên xwe yê xwişkên xwe yê Rojhilatê re. Bêguman û Sane mamoste me eva jî wek not girt panela pêşiya me em ê evê jî ser kûr berfireh ser bisekinin têkilî Huda Par beriya wê Hîzbullah û Îranê zaten Hîzbullah wek bi nav jî hemû kes zane Hîzbullah hêzeke Îranê paramîlîtere bi wisa bi kar dînin têkilî HDP tesîra Îranê li ser Kurdistana Bakur em ê gişkî di panela pêşiya me de masa glover de ser şîrove bikin lê ez xalekî bînme ziman wextê ku Afrîn têk diçû li hember Afrînê cine seraserê dinyayê cîhanê Kurd li ser piya bûn en slogana balkeş Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Sînê gel kom bûbûn kalemêrekî me kalcivan meriv dikare bêje wiha digot Rojava Rojhilat e Kurdistan yek welat e yani eva ramana hemû Kurdan e siyaseta Kurda cuda em dikarin ser şîrove bikin lê dilê hemû Kurda da Rojhilat Rojava yek welat e Kurdistan tek welat e em ew jî wez bîne ziman.